Temaşevanên hêja, îro jî em li pêşberî we ne bi xelekeke nuh ji bernameya zaroka bi navê Kulîlkên Jiyanê. Bernameya me wek xelekên derbas bûye gelkî xweşik e. Em hêvî dikin hûn demek xweş bi me re derbas bikin. Niha jî an jî xeleka me ya îro de dîsanê jî zarokên zîrek bi me re ne. Kam wan bi we bidin naskirin û em bi hev re nas bikin û em sekin çi ji me re amade kirine. Ka niha jî destpêkê em vê zarokê zîrek bi we bidin naskirin û em meyze bikin çi ji me re amade kirine. Tu çawa yî? Ez baş im. Wê tu her dem baş bê. Navê te çi ye? Tîrêj. Tîrêj tu çend salî ye? Ez neh. Tu neh salî ye? A. Temam, em spas dikin, em hêvî dikin tu jiyanek xweş jiyan bikê. Tîrêj ka te çi ji me re amade kirî? Strana Berxwedana Efrînê. Temam, te min şivanên hêja we me re bin û em guhdar bikin Tîrêj çi ji me re amade kiriye. Berxwedana Efrînê roniya Rojava ye, her car her din dîlanê jiyana me geriyaye, dîlana azadiyê xwelzeriya gela ye, xwelzeriya gela ye. Berxwedana Efrînê roniya Rojava ye, caran te jiyanê dîlana me geriyaye, dîlana azadiyê xwelserî ya gela ye, xwelserî ya gela ye. Tîrêj em gelek spas dikin, rastî dengê te sax be, strana te pir xweş bû. Em gelek spas dikin ji we re jî. Temam em jî spas dikin Tîrêj. Tîrêj te strana Efrînê got, te çixwe ji Efrînê hez dikê? Gelkî. Tu gelkî ji Efrînê hez dikê û em jî ji Efrînê hez dikin. Tu dixwazî kengî biçe? Demek nêzîk. Temam înşaellah tu geng demeke nêz de tu biçî Efrînê em hêvî dikin wiha. Temam tu ji kujan gundî ji Efrînê? Ji Şiyê. Ji Şiyê ye. Temam ser çava min spas dikin Tîrêj, em hêvî dikin tu bigihîne asta herî jorîn. Temaşevanên hêja, ka niha jî em vê di keçikên bedew û zîrek jî bi we bidin naskirin û em wan jî sekin çi ji me re amade kirine. Çawa ne delal no? Baş in. Hûn her dem baş bin. Ka navê te çi ye? Xwe me bide naskirin ji bo temaşevan we nas bikin. Sîdra. Sîdra, tu navê te çi ye? Eye. Eye û Sîdra em spas dikin ser çava. Sîdra tu ji ku derê ye? Ji Qestelê Mixdêt. Temam ser çava. Eye tu ji ku derê ye? Qestelê Mixdêt. Hûn çikê hev tên? Xwekê hev in. Xwişkê hev in? Erê. Temam em spas dikin. Ka niha wîne we çi ji me re amade kiriye? Wîne çi stranê bibêjin Sîdra? Serdêko. Serdayikê stranê we. Temam em spas dikin. Eye wîne her du bi hev di re bibêjin? Erê. De ka em guhdar bikin. Em gelek spasiya we dikin, rastî dengê we sax bê, hestên we sax bê. Em hêvî dikin di asta huneriyê de em bigihînin asta herî jûrîn. Em gelek spas dikin. Em jî gelek spas dikin. Spas xweştir delalno. Temaşevanên hêja, ka niha jî em wênesaziya xwe bi we bidin naskirin, em sekin wê çi ji me re çêkiriye em meyze bikin. Tu çawa yî delalê? Ez baş im. Wey te her dem baş bê. Navê te çi ye? Evîn. Evîn, tu çend salî ye? 14 salî. Tu 14 salî ye, em gelek spas dikin. Em hêvî dikin jiyanek xweş tu bijî. Tu ji kujan gundî ye? Ji Maratê. Ji Maratê ser çava em spas dikin. Ka te çi ji me re amade kiriye? Rastî em gelek spas dikin, hestên te sax bê. Wêneyê te xwedî hunereke cuda ye. Hezkirina navbera xwişk û bira de rastî em gelek spas dikin. Gelek spas. Saxtir bê delal em hevî dikin tu bigîne asta herî jorî di wênesaziya de. Temam em gelek spas dikin. Gelek spas. Spas xweştir. Temaşevanên hêja em ê niha careke din vegerin li ba Tîrêj. Em meyze bikin Tîrêj ji me re çi amade kiriye. Tîrêj ka te çi ji me re amade kirî? Stran ser zarokê. Temam. De ka temaşevanên hêja bi me re bin û em bi hevdu re guhdar bikin Tîrêj çi ji me re amade kirî. Em zarok in zarok in heyv û stêr û rok in Kenê li dor lêvê me em helbest û çîrok in Em helbest û çîrok in. Temam Tîrêj em gelek spas dikin. Dengê te sax bê, hestên te sax bê. Ka te bes ev ji me re amade kirî? Erê. Cuda tiştek din heye? Du strandin hene. Ê te ka ji me re stranekê jî bibêje. Efrîn xweş e xweş e wek gula sor geş e Takrî hembê vîne ji me re şêrîn e Dinya Efrîn nas kir miletê wê hez kir Ha dinya Efrîn nas kir miletê wê hez kir. Temam em gelek spas dikin Tîrêj. Em hêvî dikin tu bigînê asta herî jorê. Temam gelek spas dikin. Spas. Spas xweştir. Temaşevanên hêja ka careke din em vegerin ban van xwişkên xweşik û delal û zîrek em sekên wê stranê çi niha ji me re bibêjin. Stranê niha stranê çi bibêjin? Zîlan. Stranê Zîlan e. Temam wî ne dîsanê jî her du bi hev du re bibêjin. De ka em guhdar bikin. Warî me warî. Em gelek spasiya we dikin. Rastî dengê we sax be strana we pir xweş bû. Em jî gelek spas dikin. Spas xweştir e delal no. Hûn dizanin stran yê kê ye an jî we ji ku derê bihîstiye? Heva ê Şerîvanê em Şerîvanê bîstiye. Temam em spasiya we her duyan dikin. Rastî dengê we pir xweş e. Hûn stranek din ji me re bibêjin? Erê. Hûn ê stranê çi bibêjin? Em dayik em dayik em mirov in. Temam em guhdar bikin? Kam bi hev dire guhdar bikin. Em dayik in, em mirov in, lê çiyayê wek şêran in. Em dayik in, em mirov in, lê çiyayê wek şêran in. Li meydanê em şervan in, li meydanê em şervan in. Tevan dikin, tevan dikin jin jiyana azadî. Tevan dikin, tevan dikin jin jiyana azadî. Destê me bi şoreşê heye, xelas kirina vê zilmê ye. Destê me bi şoreşê heye, xelas kirina vê zilmê ye. Azadiya hêviya me ye, azadiya hêviya me ye. Tevan dikin, tevan dikin jin jiyana azadî. Tevan dikin, tevan dikin jin jiyana azadî. Em dayik in, em mirov in, lê çiyayê wek şîran in. Em dayik in, em mirov in, lê çiyayê wek şîran in. Li meydanê em şervan in, li meydanê em şervan in. Tevan dikin, tevan dikin jin jiyana azadî. Tevan dikin, tevan dikin jin jiyana azadî. Rastî dengê we sax be, stranên we pir xweş bûn. Em hêvî dikin hûn di hunera xwe de bigihînin asta herî jorîn. Em gelek spasiya we dikin. Em jî bêhêvî dikin. Temam. Temaşevanên hêja ka niha jî bi me re bin em şanoger pêşkêş bikin. Şanoyê xwe kem sekin îro can û canê çi ji me re amade kirine. Bi me re bin û bi keyn û kêfxweşî derbas bikin. Ox serê min! Ox serê min! Serê min dişê ox serê min ke bipaqê! Ox serê min! Serê min dişê! Ox serê min ke bipaqê! Lo Sînco! Çay lo cano! Çi heywana te xwe berdoye erdê? Serê min dişê serê min ke bipaqê ox! Xêr e? Nizam min ji vê govê xwe re cadê dilêj cinişka ve serê min şox serê min. Êwa te li cadê dilîst û ber rûê û vê germê. Ê ekîd serî te kê bîşî lêkî neyîşê. Ê di rob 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 her hebok xwe bibe. Mişkile ca min hebe nemane û sêdaliyê jî girtîne. Ox serê min. Oy serê min kê bipaqê. Sînco min dî. Te çi dî? Miştar û dermanî tev rind dî. Hela xeber di çi ye? Ox serî min. Gul min Sînco. Tê her mal sehne koyê û qoliqî zebeş û tê hûrkê û tê bikutê bikutê tê rin bikutê ho. Tê bikutê û tê her di ku tev hev bikelînê û tê ovî ginde bûşkê kosê û tê hildê ser xwe. Tê çê bibê di pênc deqo de. Cano tu rast we dibê? Ere ere robe. Ox serî min hela dê. Ox. Hela min ro xeber de kê vê dermana te ro we got? No hara dikê pêşkê har te hara. Ox serî min. Hîn dî bî serî min dîşê. Ê ekîd serî te kê bîşê ber rûê û li şor'ê û vê germê. Dembaş cano. Ehlên canê. Tu çi dikê li hew li vir? Welayî bi sîncû difikirim. Ez ketim qiswetê. Sîncû, xêr Sîncû çi bûye? Lê vê govê hat vide erê, rûnişt. Ê. Dibî oy serî min dîşe. Ê nigo kî ye, ku da çî? Îşte çû ha, çû mol xwe derman ke. Eywa, çû xwe derman ke. Oy zikî min! Oy zikî min dîşe ox! Lo Sînco tu çi bûye? Lo Sînco! Zikî min dîşe ox! Lo zikî te çi bûye? Lo te çi xwarî? Canû dermanik do min, min çû mal ve xort derbeke zikî min îşe ox zikî min! Canû derman da te. Lo Canû tu tu bî dixtir û tu dermana jî didê. Lo çi til derman dayî te? Nizam jê pirs ke. Lo Canê te çi derman dayî Sîncu? Lê Canê gu serî min dîşe. Ê. Ê min jî vê ro guhar koyê û qolqî zebeş tev hev bikerîn û vexe. Koyê, qolqî zebeş. Lo Canê te vê dermanê ji ku aniye? Lê Canê kerû bi min ro wa gu. Kerû? Bi min ro gu olem gî vê dermanê dibe û pê çê dibe. Lê. Ê wela meriv şûrî ker bibîse xwedê zane em digîrin ku. Oy zikî min. Ê tê wer wer mişta em risa kirin wer em sîncû ber misteşfê. Oy oy zikî min. Ox zikî min. Belê zarokên hêja ger der merin we îşon om tom tişto mexin û ve mexin yan misteşfê yan cem tixtir û gul kesî wekî min mekin ho. Temaşevanên hêja em spasiya şanogerên xwe dikin. Rastî îro jî şanoyeke xweş pêk anîn. Em gelek spasiya wan dikin. Niha jî em ê helbestekê ji helbestên Bavê Cengîn ji we re bixwînin. Sal û demsal. Salek me çar demsal in. Yek demsala buharî bi rengê sor û zerî. Hişîn in zevî û dar, tê de Newroz û avdar. Lê demsala havînê hêviya bi cih tînê, tîrêjên rojên şêrîn fêkî bi hemî renga lê havînê digînê. Lê demsala payîzê hêviyên law û qîzê, zeytûn, tirî lê dibûn, hêvî lê mezin dibin, xem û kul derman dibin. Lê demsala vistanî berf û baran dihanî, hemêza dayik û bavê, Çiya germ û hêvanî. Çiya germ û hêvanî. Temaşevanên hêja me helbesta xwe jî bi dawî kir. Em hêvî dikin we demek xweş bi me re derbas kiribe. Niha jî bi me re bin ka careke din em vegerin cam vê xwişkên zîrek û delal ka meyze bikin wê stranên çi ji me re bibêjin. Eya niha hûn çi stranê ji me re bibêjin? Heval. Temam, ka bi me re bin û em bi hevdu re guhdar bikin. Em ê bêjin neval, em ê erin neval, em ê bêjin neval, em ê erin neval, e doza me teva yek e, em ê bêjin neval, em ê erin neval, e doza me teva yek e, em ê bêjin neval. Em ê erin neval xatir dixwaze xatirê dawî dûzê me kişîne bi rihê hevaltî ji te ez ma werim hevale tê bike dawî tê bike dawî ji te ez ma werim hevale tê bike dawî. Tê bike dawî Meslem û Zîla Mikela Azadî Som bi navê we şehîd tê jînê Ji te ez ma werim hevala tê bike dawî Tê bike dawî Jê te ez ma werim hevala tê bike dawî tê bike dawî. Temaşevanên hêja, ka careke din em vegerin ba Tîrêj, em meyze bikin Tîrêj çi ji me re amade kiriye. Tîrêj te çi ji me re amade kiriye? Min istiranek amade kirî. Temam, temaşevanên hêja bi me re bin û em guhdar bikin. Bi zemanê dayikê bixwînim vê pirtûkê. Pirtûka min rengîn e, kesk û sûr û zêrîn e, weke ziman şêrîn e. Tîrêj em gelek spas dikin. Em hêvî dikin tu zimanê xwe de pir pêş bikevê. Tu zimanê xwe hez dikî? Erê. Pir li hindik. Gelkî. Tu gelkî zimanê xwe hez dikî. Temam em hêvî dikin tu asta zimanê xwe de, zimanê dayikê, zimanê kurdî bigîne asta herî jûrîn. Temaşevanên hêja em ê niha careke din vegerin can vê keçikên delal. Ka me îsê bikin wê niha stranekî çi me re bibêjin. Sîda înê niha çi stranê bibêjin? Ez di vir de me. Temam. Temaşevanên hêja rastî îro vê di keçikên delal van di xwişkên buha îro stranên gelkî xweşik bi me re amade kiribîn. Kam baş guhdar bikin. Temaşevanên hêja rastî em gelek spaziya Sîdra dikin û ehe dikin. Rastî stranên wan pir xweş bû. Temaşevanên hêja û delal îro jî em giştin dawiyê xeleka xwe. Heya xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Niha jî beriya ku em xeleka xwe bi dawî dikin em bi muzîkek Efrînî bi dawî dikin. Bi xatirê we zarok nû.